هێزن رووسی و تورکی دەوریەکە خۆیان هەبەش لە سەریا ئەمفۆرا ناودەوڵەتی ناوبەرا دەڤەرا عین الحۆر و سەراقبدە لە گوندەواری ئیدلبێ ئەنجامدان. چالاکوانên di nava Idlibê de ragihandin ku îro danê sibehê hêzên Rûsî û Tirkî yekem dewriyek hevbeş berovaj li seriya îmfora navdewletî ji devera Eyn il Hûr li gundewarê Lasqiyê berev bajarê Seraqib li gundewarê Idlibê encamdan. Heman çalakvanan dan diyar kirin. Di dema ku hêzên Tirkî Rûsî dewriya xwe ya hevbeş li seriya îmfora navdewletî birêve dibirin. Otomobêleke leşkerî Tirkî rastî êrîşeke nenaz ve lê nêzîkî bajarê Erîhal gundewarê Idlibê hat. Di encamê de otomobêla leşkerî Tirkî hat têk birin. Bê ku hettenha were zanîn ku ji alêkê ve ew êrîş hat pêk anîn. Li gorî heman jêderan dana xuya kirin ku bi birêvebirina vê dewriya hevbeş navbera her du hêzên Tirkî û Rûsî de hejmara dewriyên hevbeşên ku hatine encamdan li gundewarê Idlibê hettenha gehiştiye 24 dewriyên hevbeş. Li ev yekem dewriya berovaj e navbera her du hêzan de ku ji gundewarê Lasqiyê dest pê kirin û berev gundewarê Idlibê ve çûn. Encamdana dewriya hevbeş navbera Rûsya û Tirkiye ya berovaj li gundewarê Idlibê hate piştî çend rojan ji ragihandina Wezareta Derve ya Rûsya derbarî ragirtina dewriyên leşkerî hevbeş li seriya îmfora navdewletî bi Tirkiye re be bihaneya encamdana êrişên terorîstî li deverê. Di 12 vê mehê de jî dewriyeke leşkerî hevbeş navbera hêzên Rûsî û Tirkî li seriya îmfora navdewletî navbera devera Seraqib li gundewarê Idlibê û Eyn il Hûr li gundewarê Lasqiyê birêve çû. Artêşa Tirkiye jî di dema dawiyê de hejmarek xalên nû yên çavdêriyê li seriya îmfora navdewletî li gundewarê Cisr Şuğûr ava kir. Ew jî bi armanca bihêzkirina hebûna xwe li ser dirêjehiya riya navdewletî li gundewarê Idlibê.